Hebû tune bû, ji Xwedê mesir tiştik tune bû. Hebû mêrikik û jinikik. Jinê mêrik bi zaro bû. Mêrik çû çiyayê qoçik danî. Rojik mêrik çû qoçik hûrt kir, ji xwe re kûpkik zêr dît. Mêrik got wela ez her roj vî qoçikî dibim difiroşim, min ji xwe re zêr dî, ez ê zêrê xwe bibim û herim şehîr bifiroşim û qoçikê xwe ez ê bifiroşim û da gerim herim malê. Ku qoçikê xwe bir û çû şehîr difirot, zêrê xwe jî difirot, yek wî dî. Got ji vî zêrî bi te re hene, got erê wela bi min re hene, zehf bi min re hene. Rabû bir û çû nîşanê wî de ku bikire. Rabû mêrik bir û çû veşart, wî kuşt û zêrê wî tev lanît. Ku hilîne. Ku hilîne mêrik jê re got wesiyetkî min heye ku tu izin bidî ez ê tiştik bêjim hê min bikuje. Got temam. Rabû got hebik ji wî zêrî bide min û xiste navê qaxizik yaz kir. Di wî qaxizî de yaz kir got ku jinê min jê re zar û bû bile bêje navê wî bile deynin Heqî Bulsun. Di navê qaxizê de yaz kir got bile navê kurê min deynin Heqî Bulsun. Û zêr jî xiste navê wî qaxizî û qaxiz jî danîtin ser kerê wî û kerê wî berdan ker çû. Ker çû çû ber malê xwe. Ku ker çû ber malê xwe jinê wî derket rênd ku kerê wî hatiye û mêrê wî nehatiye. Rabû got wellahî di vî êşî de tiştik heye. Got rabû kurtanê kerê wî xwe lanît ku qaxizik jê ket. Ku qaxizik jê ket rê di navê qaxizê de ku wî dinivîsîne. Dibê ku ez mir ez mirime ku kurê min bû navê wî deyne Heqî Bûlsin. Wela çû salik jinê wî doxum kir jê re kurik bû. Rabû navê wî danî Heqî Bûlsin. Kurik çû mektebê. Ku kurik çû mektebê öğretmenî rojik jê pirsî. Got çime navê te Heqî Bulsun e? Got wallah em nizanim, ji diyê min bipirsin. Öğretmenê kurik hat ba diyê wî. Jinik re pirsî. Got tê de mehnîkî heye, Heqî Bulsun çi ye? Got ji min re anlatmîş bike. Jinik rabû jê re baştan anlatmîş kir. Got ku îşte mêrê min çû qoçik danît û zêr dît, bir û çû çarşiyê difirot û îşte wî un dabû û ev ker hate malê û ev zêrê hanê tê de bû û min zêr jî veşartiye û mektûbê wî jî qaxizê wî jî da wan. Öğretmenê kurik got Heqî bulsun. Got em ê heqê vî kurkî bibînin. Rabû vî zêrê hanê lanîtin çûn şehîr geriya. Dikan bi dikan pirsî got ji vî zêrî ku hebin ez dikirim. Rojik di do mêrik hebik pêşî derxist nîşanî wî da got lel ba min ev heb heye. Jê kirîtin. Me rojik do du sê roj dîsa çû. Hebik doy dinê dîsa jê kirî ku sê çar heb jê kirît got wî girt. Got te bavê vî kurkî çî kiriye pê tu yê ji min re bêjî. Rabû mêrik îtiraf kir got la min bavê wî kuştiye û zêrê wî tev min lanîtiye. Heqî Bulsun heqê xwe dî çû ser mexsedê xwe.